Kermale legezu mizhale. Roja we xêr temaşevanê hêja em îro bûne mêvanê gundê Xoronkê kîjan tê hesabê gundê Lênoxê ku derê jiyana xwe dike nêzîkî 40 malî pîranî miletê me. Îro isa bû wekî bername we hevgirt tev Giloçê. Bernama ji gund hetanî gund berdewam dibe. Em bînin miletê me ça Giloçê serê salê ger dikin ve ça betine. Em bînin miletê me ça jiyana xwe dike hema taybetî vî gundê ez îro şam axtê vî gundî de jiyana xwe dike hema pîranî. De îro Rizgan can, Lalîş TV bûye mêvanê min, hûn hatine qapiyê min cêrfê mala Îsê biya, hûn ser çavê me re hatine birê min. Bira Xwedê bide xatira xatira navê xwe. Îro jî sala Qiloçê me bûye, sala teze bûye, seba miletê me bira saleke rizqbêrîn be, rizdayîn be, horî melekê mala Xwedê sala teze bêne hewara milet de. Dergekî fireqetiyê ser topa dinê bidine vekirinê, isa jî ser miletê Êzdîxaniyê bidine vekirinê birê min. Ew çi pirs derece wekî em didine qetandinê, ew nîşankê anîna riya dînê xwe didine derbazkirinê, bira nîşankê baş bin seba miletê Êzdîxaniyê. Hûn jî ser çavan re hatine Laliş TV. Ez ê naga Qiloçê serê salê ger kim, kevaniya min jî kêleka min sekiniye, bûka min jî kêleka min e. Ez ê wê bê vekirinê, ez ê duayê xwe bikim. Ya Rabî, tu dehîmî, tu kerîmî, tu erşî ezmînî, enzela da tu qedîmî, 72 miletî bêyî remê, serê ser belgiya girtiye hefsiya rêwê riya, kesîba kusîba belengaz û hêsîra me ji pê re. Siyar bûye peya nave, ya didît merûm nave, şîn û şayî kêm nave, dost û dijminê xwe şermî nave. Divê xanî bêderî nave, çiya bêkerî nave, avê geliya û kanya ziha nave, nan ji xezna şîxadî be, havên ji kanya spî be, sifre pê destê Celîl be, bereket pê gotina İbrahim Xelîl be. Ev ê roja ezîz, ev ê sala teze, bira dayî İbrahim Xelîl, ser vî Qiloçê sera teze hebe, esa jî ser miletê Êzdîxaniyê hebe birê min. Em ê naga ortê da pê kêrê Rizgan can. Têkne du para. Aha. Niha em ê parkin. Pêş de em ê para xwedanê malê kerkin. Ova min vira lê kiriye. Eva para xwedanê malê ye Rizgan can. Birê min. Aha. Aha bira. Qiloça xêrê be. Aha. Hela mun lê binêrin. Eva para tê hevevsiyarê mala adiya. Ez ê naga kerkim kapêk vira dane. Para memê şivan ketiye. Aha. Eva jî kapêk. Aha. Ya selametî be. Bira Xwedê saetê bide we da bira ça dibêje. Pêparê waş pêparê xêrê ve. Eva jî kapêk para memê şivan da ket. Aha. Pêparê we xêr bû. Em ê evê parkin gavanê zerzan. Aha. Edî kapêk hatiye dîtinê ser lêkirîne. Aha. Kal bavê me esa de ev kirine ker kirine em jî çi cûre me çavê xwe daye wan da çi cûre wana ker kirine esa jî em ewan derecê xwe didine derbas kirinê. Hûn ser çavan re hatine bira Qiloçê sala teze selametî be, xêrxweşî be, ser topa dinê bira edlayî hebe, esa jî ser miletê Êzdîxaniyê edlayî hebe, yektiya me hebe, em jî seva derecê xwe ça lazim e bidine derbas kirinê em bîr nekin. Zaf lazim e. Hûn we îro mêvanê qapiyê min cêrfê mala Îsê biyane, hûn ser çavan re hatine, bira Xwedê bide xatira xatira navê xwe, em îro borcdar in, em qerarê xwe ça lazim e bidine derbas kirinê xuşkê. Zaf lazim e. Niha Esa jî ez rema şîxadî miriyê milet re dixwazim, esa jî apê remekiyê Mirzê apê Çolo re dixwazim, wekî ev tişta nava miletê me da da ew kirinê, zêde kirinê, îro jî hûn. Kanala Laliş TV hatiye qapiyê min, hûn ser topa dinê didine kewşkirinê, em çi cure qerarê xwe didine derbaskirinê. Apê Sebrî can, saeta te xweş be, me dît Ser çava rahatî Rizgan can. We kiloçê serê salê we ger kir. Hinek tu kin xwe bide naskinê temaşevanê me hêja bira te nas kin, kerem kin. Pirs tune ye û ser çava rahatê ye Laliş TV îro hûn hatina ocaxa me cêrfê mala Îsê biya ez qaxa pîrim pîrê Îsê biya me ji rikneta pîr avî me Kalkê min Elî bûye, Eliyê Silêman, Silêmanê Temir, Temirê Qero. Em hatine ji yê ra laliyê Qersê. Em hatine çûne Axbaranê mane. Niha meqberê me jî wira Axbaranê hene. Em wira weke deh donzdeh sala mane, paşê dîsa kal bavê bavê min wana paş da çûne. Çûne tîva sêzda çarda şerê Ermeniya û Tirka wextê dest pê bûye, revîne ewana jî tev Ermeniya hatine çûne dîsa Axbaranê, gundê Qirûbxwazê. Niha navê wî gundî Ortaçiya da dibêjin. Gundê Qurubxazê. Em wira mane, malê me jî wira hene, mexberê kalkê min, apê min, apê bavê mana gi jî wira hetkirîne. Birê xwe ra bêjim, edî wira sa mane tîva nêzîkaya 42 46 ya ku rapekî me vira wî gundî da maye, îcar caw kiriye gotiye werên vira xebat heye, werên xwe ra vira bimînin. Dî hatine vira, ketine fêrma da, kolxoza da xebitîne, xalî dane wana da, xanmanê xwe çêkirine, em naga vira 33 malê pîrê Îsêbiyane dimînin. Ama bi taybetî gi pîr dijîn. Gi pîr vira vî gundî da gi pîr dijîn. Erê. Em gi jî baş derbas dikin, derecê me, pirsê me, em diçine şayê hev, hemû pirs derecê xwe jî tev hev didine derbaskirinê ça lazim e. Erê, isa jî tev Ermeniyan baş in, derecê me baş têne derbaskirinê, çi cûre em bêjin wextê tîva 91-ê de Sovyet hate xirabkirinê, paşê wê yekê xalî pela kirin, ça dane gundiyê xwe de, isa jî dane me de birê min. Hemû tiştê me naga baş e. Ez xaxa Ser qapiyê bavê xwe me, em sê bira bûne. Birakî min çiye ber rema Xwedê cihal cihal, birakî min jî naga Ûrisêtê ye. Rast e vira mala wî hebûye, mala xwe firotiye çiye Ûrisêtê dimîne. Laliyê Lenîgradê dimîne. Birê xwe ra bêjim, vira baş em hemû derecê xwe jî didine derbas kirinê Rizgan can. Îro jî Qiloçê serê salê bûye, we derê qapiyê min vekiriye hatiye û serçava re hatine, ez jî îro gele şa me, firnax dibim, wekî Laliş TV îro mêvanê qapiyê min e. Xwe saate de te. Em îro gele firnax dibin wê pirsê de, wekî miletê me dibînin wekî şikir mala Xwedê re heta naga em wan derecê xwe, nîşankê xwe em didine derbaskirinê. Gele merî hene ewan dereca nadine derbaskirinê. Rizgan can. Lê em borcdar in. Wekî em êzdî ne, heftê gobek bavê xwe da em êzdî ne, em gere tucar ji wan nîşankiyê dînê xwe, dînê Şerfedîn paş da nemînin birê min. Kal bava da berê da hatiye gotinê divê mala adiya pêşîkêşê miletî biye. Rast mala Xwedê isa biye birê min. Îro Rast e, mala kalkê min ova vira dimînin, şexs ziyaret mala kalkê min de hene. Birê min, mala min de jî şexs heye, xerqê şîxadî qapiyê min de heye birê min. Ez çi dixwazim bêjim, îro ew ber wan şexs ziyaretê xwe ça lazim e em didine qulix dikin, derecê xwe didine derbaskirinê. Îro jî em ça mala adiya, em rê nîşa milet dikin. Em dibêjin werên qatî wan pirsê xwe bin, wan derecê xwe bin. Wekî îro em qatî wan derecê xwe nabûn, sibê cahalê me jî qat nabinê da Rizgan can. Em borcdar in em qat nê da. Gele nîşanke têne endakirinê. Îro bivîne Dur em rojiyê xwe didine derbaskirinê. Rast e, rojiyê xirdinevî yek jî rojiyê êzîd. Payzê da rojiyê êzîd têne derbaskirinê, berp ewê da jî zivistanê meha ewê da jî rojiyê xirdinevî têne derbaskirinê. Serî binî sê roj e. Lê ew Silmanî 30 roja ça bigirin didine derbas kirine. Lê sê roja em borcdar in. Ew berqerarê mala Xwedê em borcdar in. Heça rojiyê Êzîd ewa borcê milet e. Em ça miletê Êzdî em borcdar in ber Êzîdê sor em qulix kin. Çimkî navê Êzîdê sor ser me ye. Xwedê saetê bide te. Esa ne me de. Rast e. Ap Sebrî bi Xwedê saetê bide te. Divê çarşema serê salê mirî hatin derê malê. Ewa tu karî tu me re bêjî mana wê çi ye, çi va girêdayî? Manya wê çi ye birê min? Manî ew e. Çima sa tê gotinê? De zanî çi hatiye gotinê. Ewa berê de jî hatiye gotinê. Çimkî wextê te hêja got mirî hatine ber malê. Çimkî roja me duhê kiloçê xwe pehtiye, me agirê xwe vêxistiye, ewa nîşanke ye. Nîşanka biharê ye. Erê agir tê vêxistinê erê? Agir tê vêxistinê. Ewî agirî em bêjin ew wextê di temire dî ew dive. Ewî agirî tu divî koma xwe, sivdera mala xwe giştî lê direşînî. Ewa tilizme ye. Tê hesabê. Kal bavê me berê sakirine. Kîjan rojê wextê kiloç tê nepeqtin? Kiloç hingê tu dipêjî, dar da dikî tendûra xwe da. Agir gere bê vêxistinê. Cahal hebe zar e, min duê neviyê xwe daye ser wî agirî me bans daye. Min gotiye bira mêrê biharê bê hewara te li bala can tu hezar salî bî kêrî dê bavê xwe bî kêrî miletê xwe bê. Ew temirî xilas bû, agirê ewa wî wextê dimîne. Em dibin xaliya wî. Malê hewşa xwe de, ewa xwe de em giştî direşînin wekî bereket bikeve qapiyê te de, rizq Xwedê bide te de, mêrê biharê rizq bide te de. Lê îro jî îzin e hûn herin ser mexbera? Bisekine ez te re bêjim. Qiloş me dar da kir, totik tê pehtinê, Ewan nanê miriyan e. Gere ese bê derxistinê. Kal bavê me derxistine, Rizgan can. Me nanê miriya jî duhê kevaniya min biriye malê cînara de nanê miriya tev totika teze. Erê ew jî kiloç para miriyan e. Lê çima te hêja got divê kiloçê serê salê mirî hatine malê, ber derê malê. Gere tu nanê wana jî derxîne. Esane, qerarê me esane, birê min. Me duhê nanê miriyê xwe jî derxistiye, biriye malê cînara. Gelek diçin ser mexbera jî. Gelek erê dilê te va tê, dikarî herî ser mexberê xwe jî bê, bêjî rehmet Şêxatî bira rêyê we be, evê biharê bira bihareke xêr bê ser milet, esa jî bê ser rihê we. Ah, lê em borcdar in, em ber qerarê xwe ça lazim e em bidine derbaskirinê. Xwedê saetê bide te. Bivîne Xwedê bê qedrê te nake. Lazim e bê gotinê. Rizgan can, min hêja jî got, gelek derece nayne derbaskirinê birê min. Îcar dibêjin mala adiyan nadine ew kirinê pêşiya me. Ê mala adiya çi bike? Em di wextê dişine ser şînekî, ser derecekî ez xaxa terêq mala adiya me, mirîdxana min heye ez diçime nava mirîdxana xwe jî ew dereca didime derbaskirinê ew em wextê dibêjine wana de te divê hûn dibêjin ne esan e rastî gere çat tê gotinê gere esa bê derbaskirinê derbas nakin em wextê dibêjin îro bibîne min bûk aniye mala xwe de ne bira ça dibêje Mirazê te jî ewledê te bike, nevî nevî çirikê te bike, esa jî mirazê milet ewledê wan bike. Wekî îro ewledê wan heye, ewledê xwe dibine ber dara miraza, dizewcînin, bira mirazê xwe şa bin, bûkê tîne mala xwe, ew bûka gere ese merawê bê birînê. Merê nabirin ay birê min. Îro wekî bûka min, kevaniya min mala min de nîbe, wekî nanê miriya wekî derxe, gere mera bûka min birîbe. Wekî nebirîbe, ew nan, ew nanê miriya wextê qapiyê min de mirî çûne ber rema Xwedê ne, ewa dive dî para miriyê wê, nabe para miriyê min. Lê çimkî helala mala min nîne. Yanî gerî pê birînê pê serûya pîr, şêx, pîrerê ser. Ewa pê destê mala şêxê Şîxisina tê birînê. Ew mera. Mer tê hesabê zanî çi? Ça zaksa bûkê. Edî dive helala mala te. Wekî îro helala mala te ye, kevaniya te jî mala te de nîbe, bûka te nanê miriyê te derxe, ewa digihîje miriyê te de, nagihîje miriyê wî çimkî helala mala te ye. Îcar em dibêjin, te divê hûn çi dibêjin? Merê wana nebirîne, nabirin birê min. Em wan pirsa dibêjine wana de wana pey wan pirsan naçin. Rizgan can. Îcar ev kî mala hatiye kîjanî bêje, kîjanî neke. Bêje dîsa qaylim çi giliya bêje ez dikarim cewaba xwe bidim. Xwedê saetê bide te. Ser çavan re hatî Rizgan can. Weke loç ker kir bira silametî be. Erê wele bira ya miletiyê temamiyê gişka bira silametî be. Bira saleke edlayî be, saleke rizq be. Dinya bira ser topa dinê tenê edlayî hebe. Em çar nikalê dinê xwe dinyayê divînin gi tev hebûye birê min. Ewa dewleta jî gi tev hebe. Kes nikare bêje heta sibê wê ça be, Rizgan can, ewa tenê cem mala Xwedê ye lêgirî. Xwedê saetê bide te, tu jî dikarî dengê xwe bigînî xerîbê xwe, miletê xwe, kerem ke apê min. Pirs tune ye Rizgan can. Em miletê me em vira gişk vira dimînin rast mala Xwedê ji Ûrisêtê kes me tune ye tenê birê min çiye Ûrisêtê. Erê birê xwe ra bêjim ez gişkî kê Ûrisêtê ye. Tê xwişka min e, tê kurapê min in, dîse hene wira ku neviyê apê min wana Ûrisêtê ne, Gorkiyê dimînin. Ez pir silava wan gişka re jî dişînim. Paşiyê wana re dixwazim bira tenê ji qeziya bela dûr bimînin, topa dinê jî bira Evdilayî be Rizgan can. Ew qiloçê sala teze jî bira qiloçê xêr xêrê be, qiloçê başiyê be, topa dinê bi tenê Evdilayî hebe birê min. Ser çavê min re hatî, em îro gele firnaq divin wekî kanala me ye Laliş TV heye birê min. Ez her roj jî ew ê kanalê divînim. Tu jî xeber didî tê de gele dîsan pîranî hene xeber didin ewa pirseke gele baş e wekî gişk haş hev hebin. Lê ez tenê gazî mala xwe dikim wekî yektiya me hebe wekî îro qiloçê me ye em gerek tev hev gişkî bibêjin. Kê jî dîsa we çend roj e dîsa patine pêş baş bira ewna jî silametî be. Ez tiştekî nabêjim bira hebe lê bira yektiya me hebe birê min em tev hev rabin tev hev rûnin Rizgan can ay ew hebe. Sax razî ne Xwedê saetê bide te. Kanca wextê min te ra digot wextê em qiloçê xwe darday tendûrê dikin, em agir vêdixin. Paşê agir wextê ditemire em ew xaliya tendû wê tînin tên ew agirî tînin em de heyatê xwe em direşînin, em cêrmotsa xwe da çimkî ris dayîne bahar e mêrê baharê wekî ew ê risqî bide me da. Rizqê me zêde be. A min aniye cêrmotsa xwe, min biriye goma xwe, min biriye heşt heyatê xwe me reşandiye wekî rizq bide. A eva cêrmotsa me ye, cêrmotsa xiyara ne, a bira cemet bivîne em jî ek ewa me jî mijûlbûna me jî vê dane. Rizqê me ev e. Naga Xwedê gere ew ê rizqî bide me. Aha heywan em xwayî nakin rast mala Xwedê ew e Rizgan can. Ser çavê rahatî bira kiloçê serê salê jî bimbarek pîroz be ya miletê me Êzdîxaniyê temam yî. Aha. Mala xezûrê min qurbo hatî hatiye a baranê. Hatiye vira mane. Ez jî qîza vira bûme wekî wira hatine ji Îdirê hatine nizam kîjan gundî hatine hatine Çûne Şemîranê du sala mane, du salî şunda ma hatine vira mane, em mezin bûne, em pê em pênc zar bûne, du qîz sê kur. Birê min, em ha me duyê bavê me me mezin kirine, em vî gundî de xebitîne. Me erê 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 vî gundî de mezin bûne law. Ê dîsa mezin bûn me hevistan. Zarê me erê zarê me jî hebûn. Qîza xwe re bêjim aha em mezin bûne. Xwesî xezûrê min jî cem bûne. Ewana diçûne qurib bo xwazê. Zarê min dibirin, şevoyê min, hamê min, rizganê min. Arinde? Şeş zarê min hebûne. Pênc kur, qîzek. Erê balês. Xwe re çûn îsal 30 sal e şerê pêşê gedê min ê mezin çû şêr hat êdî lê da çû û risêtê. 30 sal e û risêtê. Şevoyê min neçû. Mirazê min mirazîkê min bibe me zewicand. Ez şikir du kurê wî hene. Ez jî êdî mezin im. 80 çend salî me, tîva çilî me cara min. Lê niha eva aha kerekî temiskê lê rind temiskê wekî dî bêcer kirine. Erê a binêre çadanîne. Aha datîne qîza min çend roj ya wê şîşa lêxin aha şîşa lêxin wê têlafon kin têlafonê me hene. Wê têlafon kin qîza xwe re bêjin pênc şeş rojê şinda wê ja têla bavêjinê girêd a ev şirkî hatine ne. Wê bavêjinê wana ve girêdin. Girêdin 40 şevî şinda wê xiyarê me. Apo îro bernama ji gund hetanî gund em bûne mêvanê gundê we. Ser çavê me hatine. Îro qiloçî we ker kiriye bira silametî be. Xwedê saetê bide we da. Ah bibîne gundî çi ye cepê gundî an. Daniye na jî dinê xêmin. Wexta bînim bifiroşim li bînim çi dibe. Ew. Heta bîber daniye. Erê ew bîberê tûjin. Ha bîberê tûjin. Erê. Ha de cepê gundî ev e niha. Çi ye gelkî tev xwe xalê dikine ser. Ha gundê we gelek miletê me jiyan ax dike bira. Erê giştî xalê ew dibin. Çi me mal dimînin bira gunda? Weke sîmalî. Got me. Erê em git pîranî ne mala îsê biya. Selam apo can. Xwedê saetê bide. Apo tu weyro kiloç kir erê? Erê. Erê. Kiloç para kê ket ya we? Para min. Erê. Bira selametî be. Xwedê saetê bide te da nazê te zara ve. Tiva xwe vera gundê we çane? Zaf baş. Baş e. Û tenê cêrmoz dikir yan tê heywan xalî jî hebe? Na cêrmoz taş dike me heywan jî heye heywan jî xwayî dikim asla dî. Pê re diçerçire nedî li çava wê. Axrî xêr be. Hadi saetê bide te tu kar û xebatê dikî em gele te eciz nekin. Tişta nake saç dibe. Bira tu çi dikî bira Ser çavên min xêrê be rahat ne. silametî be xatirê te. Oxir be ser çavên min rahat ne. Zav zav we razî me. Ala temam pîre, pîrê Îsêviyane. Ez pîrê Dirbêsim. Navê bavê min Qonot e, navê min Xelîfe ye. Navê min Xelo nîne. Navê min Xelîfe ye. Ez yê aliyê Axbaranê me. Kurê Pîr Qanatê me. Navê kalkê min Pîr Eliyê ye. Ez deşta Wanê hatiye. Û asem hatine mezin bûne hatine avra bûme savê pîrê sêviya ez navra dijîm. Tivaqa we çana tivaqa? Tivaqa avra zam baş. Zam baş. Lawkê bira tamam min nas dikin. Ez alika bigrî heta ew tamam min nas dikin ez zam baş. Bira cimeta me bira xalî bêcer dike yan heywan jî gelek xwe. Meça meça dît xalî gelek bêcer dike. Tamam xalî bêcer dikin. Heywan xayî nakin. Heywanê ana dikin. Ewra pês xayî nakin. Bira îşmeatsînê hema gundê we derê. Erê gundî pês malek tenê xayî dike ew jî çend nibin. Zaf nîne. Ez ça dibînim cêrmût sekar e yanî. Erê tamam cêrmût dikin ewro. Bira nêzîke bazar ne dibin. Erê bazar û bira yek mûxane ye yek ji ewra xatûn nerxê dane. Ewra her merîkî tiştekî dike xira. Her merîkî tiştekî dike. Gelek baş. Ew dikin ewra ez min jî bêcan dikin ew sê sal e nakim nigî nişkestiye nakim. Roja te xêr. Ser çavê birê xwe radî. Hûn çawa baş in? Baş im bê serî ve nem ser çavê birê xwe radî. Îro em nizanin rojeke nav nîşane îro kiloç hatiye kerkirin. Kiloça serê salê ye dibe mirî hatine derê malê. Erê kiloça serê salê. Reme riyê miriye ve remê alê goristîn ve remê. Miriyê me bira ber mîrê xwe de açê xêrkirina ve xêrxwe de. Apo tu hinek. Hûrgilî sava xwe bêje tu apo kê ye kerem ke. Ez Filît Filîtê kurê Meco Mecoyê neviyê Hoko Hokoyê Milo. Ez em tîva 15 14 15 ji cîrê Revîna hatine vira. Hem hatine vî gundî? Hem hatine belkî de qe me çûne vir dawî de bes hatine vî gundî binekî binekî vî gundî bûne vira vira bûne em. Em vira bûne êdî nizam kal bayê me paşê çûne belkî hatine vî gundî. Nîvê gund kalkê min ê reme dê bayê hazir e ve reme rê kalkê min ve. Kalkê min ji ber mîrê xwe dewaçê giş cimetê ve êzdîxanê ve. Kalkê min nîvê gund gund wekî hatine aksor kirine hengê kolxoz solxoz bûne. Hatine aksor kirine kalkê min ê remetê reme rê kalkê min ve. Kalkê min ê remetê gotiye ew ê dilê dilê gundî gotiye kalkê min herin cem kalkê hokû û pera bînin. Em perê kolxozê bidin bûcê wî dadin bila kolxoz aksor nekin qey bela nekin êdî. Çûne cem kalkê min anîne reme rê kalkê min ve esa jî ber mîrê xwe daçî ve kiçka ve jî. Esa hebûna kalkê min rind bûye merîkî nebideng bûye kalkê min ê hokû. Pey kalkê min re pîrka min e remetî ya pêşê dimire. Zozê pîrka me dimire sê kurê wî hebûne. Bavê min ê remetî Meco Hoko Meco Ûso Qeşo. Ev her sê bi bira ji dê bavekî bûne. Dimire bavê pîrka me yê remetî. Pîrka me yê remetî zerpê ji kulfeteke eyb delal nav deng bûye. Îcar ew dimire paşê diçe pîrka min e porsorê porsor qîza Dodo ye. Dodo Dodo ew dimîne. Niga Dodoyê kele şona dinga dimîne nora kêr te wana. Ne reme rê wan ve gijî me ne baş bûne. Paşê diçe pey jina kulfeta duda di ewê tîne. Porsûra pîrka min tîne pey porsûra çar pênc kur dibin, sê qîz dibin, her zor pey pey ra dibin. Hûn vira bi mema gund pîranî gi mervê hene? Wekî bavê jî gişt em kuçikekî cihê bûne. Ew baranê çend lawikê me jî hatine, kalkê min remetê çûye anîye vira. Ew jî kur met kur xal têne îsa. Xelqê xerîb vira têne. Hema rojeke kilo çi ye, bihar e jî em çi dikin, çi kar û xebatê jî dikin em dibêjin pakî pîrî. Him jî bihar e jî pîr ez zanim axtê pîrê me gelek dişine mala mirîdê me. Ça biharaxtê tê ser eknê wana, ser ristê wana. Xwedê bête neke çayê min birê minî ser çayê me re hatî. Pîrê me yo rojê kurê pîr nehatibû, Rustem nehatibû kurê wî hatibû re dewa kir. Me çi lazim bû verrê kir nan xêra wî dayî de verrê kir çû. Bar bar pîrê esê yek bê. Melek Zeyde nîne ser heftê du miletî bê, sa ser hazira jî bê. Melek Zeydîn de rizqê gişka jî bira bigîne. Ser çavê me re bira bê. Disa jî pîrê me hatiye, dewa kiriye, temam me çi lazim e verrê kiriye pîrê xwe. Lê ez sazam nextê pîr gerê here qapiya diçin pîrê dawa dikin ser rizqê. Pîrê me pîrê çilpîrî ye. Em xulamê wan gişka ne. Pîrê me bilê her bira çû Etmanê reme rê Etman ve mekanê wî cinetî be. Etman ha çûçik bû. Kal bavê me tanî bav bavê me tanî. Tanî niha ser mirî me ev dikin ne bavê wî zû da mir bû bavê Etman. Ziyayê wî axirê mir. Reme rê wan ve. Îca ziya tanî destê Etman digirtin qişkî dibû zar bû. Tanî istek ava tav dikirine ser serê pêmanî. Wekî hed kirana cimetê wekî ev kira hed kira. Îstegonek du îstegon nav dikire ser digot destê wî cokinê zor bû dikirtin dibirine walî wekî em nert sêdî zor. Deho pîrî pîr bêre yek ser eseyê be. Xweda saetê bide te. Pîrê mala Hezmeman em xulam miyûn e pîrê çil pîrî ye. Îro şêx pîrê me tacê serê me ne apo apê min. Apo bira ber ziyaretê hema bîstneyê îlonê Em top dibin çarşema sor em top Çarşema sor dibin. Ça nêzîk bin gundiyê we em ça nêzîk dibin tên? Hê ça nayên. Tiştê esasê ne wekî ne cemed. Çi tu ça camêrekî wekî pîr tu ça çi hate gihastinê emrê miletê êzdî? Reme rê Mîrze ve mikanê wî cinetî ve. Mîrze esa kir wekî dîsa dibêjim dinya elem lê hesiya wekî êzdîtî heye. Ew qirarê me wekî em eydê xwe nekin, elefatê xwe nekin, ber ziyaretê xwe neçin, miletê me wê re bihele. Xwedê me ya bê miletê me ya neke. Miletê me ya bi me re baş qe. Ez koza xwe wekî merî şanibe koza xwe qe şanibe. Xwedê bête neke Rûstem li ser çavê xwe ratî. Em îro welê em koza xwe şahin. Hinek hene dîn dane dîndarê. Tu du bavê me hebîye, bavek tenê bîye de yê sa dike bila Xwedê ji wan re be. Kê çi dike seva navê xwe dike. Merî gerek miqatî qerarê bo dê bavê xwe ve, kal bavê xwe ve. Ew kal bavê me çi rêçî neçûne em jî gerek ew rêçî herin. Rast e, rast ne birê min. Rast e, gelek baş e. Îro diçî nizam em nav nadim kî dere diçî hildidin bîna haç hazîra pêketî dûrî ew hazîra pêketî bîna Sirman hildidin ew hildidin Kurd hildidin. Kurd zanî çiqas bela me dayî qira me dayî. Lê evana diçine ser dînê kurdî, ser Krîstos diçin. Du pa miletê me bûne ew ha. Hava ta çi an? Bira miqadî dînê xwe berderî xwe biewtin ha şazîra te pê ketî tê bexşîn sawirtane. Bira berderî xelqê neewtin. Miqadî dînê xwe bin. Kalbavên çi rêj dane pêşî bira miqadî wî kalba riça kalbavê xwe bin. Xwedê saet be. Te bira Cevat dersê zimanê îstikê ye? Na bira gundê me çend mal in 30 mal in em. Am 29 mal in ten diçine îşkola qalika haşa.